Amerîkayê heta niha zêdetir jî gemiyên sîber ên nefta Îranê zewt kirine. Pêkadavî rapora Pentagonê ku li tora çivakiya x'te belav kiriye, gemiyeke neftêş a bi navê Veronica Threç bi alaya velatê Panamayê ku yek jî neft kêşên sîber a rejîma Îranê bûye û pêştir li lîstê dorpêçên Amerîkayê de hatî bû tomarkirin ku li avên deryaya Hîn de hate sekinandin. Pêkavê raporê hêzên Amerîkayê jî deryaya Karayîb heta deryaya Hîn de li peyvê gemiyê bûne ku yek jî gemiyên sîber a nefta Îranê bûye û li deryaya Hîn de ev jî sekinandine. Pentagonê heftiya pêştê jî ragihandibû ku gemiyeke sîber a nefta rejîma Îranê ya bi navê Akoyla Kî jî bi vê şêvazê li deryaya Hîn de sekinandibû.